Her ku diçe werzişa roller skating di nava ciwanan de pêş de diçe. Li cîhanê gelek skate park hene. Yek ji wan li bajarokê Maltepa yê Stenbolê ye. Rojane bi sedan werzişvan li wê parkê kom dibin û bi cûreke taybet ya pêlavan xwe dişemitînin. Hinek ji wan werzişvanan şemtandinê weke azadiyê ji xwe re dibînin, hinekê din jî weke felsefeya jiyanê. Di vê fîçera Çavê Rûdawê de em ê biçin wê parkê û dîmenên wêrekiya wan werzişvanan bibînin. Skate Park Ev park li tevahiya cîhanê gelekî navdar in ji bo kesên bi pêlavên betaya werin û lê wextê xwe derbas bikin. Li Tirkiyê jî niha ev park hêdî hêdî vedibin. Li gor mînakên wê yên li dinyayê, hejmara wan hê jî kêm e. Lê bajarekî mîna Stenbolê bê wê nedibû. Niha li bajarokê Maltepe skate parkek heye ku ew li gor standardên profesyonel hatiye avakirin. Bi taybetî ji bo hezkarên vê werzîşê hatiye avakirin. Û tevî pêlavên xwe yên betaya ji her derê bajêr kes tên ji xwe re lê wextê xwe derbas dikin. Di navbera van kesan de hem yên ku nû dest pê kirine hene û hem jî kesên profesyonel. Heta ku ji derveyî welêt jî kes tên û li vir tevî pêlavên xwe xwe dişemitînin. Gelek ji wan derfeteke wiha bi dest nexistibûn heta vêga. Lê piştî ku ev park hate vekirin, ew êdî bi dilrihetî tên vir û li gor dilê xwe wextê xwe derbas dikin. Me jî xwest em bizanin ku ev xort bi çi armancî tên vê derê. Ez bi awayekî profesyonal vî karî dikim. Heft sal e ku xwe dişemitînim. Tiştekî ku bêjim nikarim bikim nîne. Em li vir tevaya li ser hereketan kar dikin. Her yek ji me dikare hereketek taybet pêk bîne û her kes xwe di yekê de pêş dixe. Ji hin kesan BMX û ji bo min û ji bo hin kesan jî ev werziş giring e. Ev pêlavên betay ji bo min xeyalek bû di zaroktiya min de. Em niha giştine wê daxwaza xwe. Öyle gelişiyoruz. Ben bu işe şöyle diyeyim. Min beriya şeş salan dest bi vê werzişê kir. Dema ez zarok bûm pir li xweşa min diçû. Min xwe hêdî hêdî hînî wê kir. Em derdikevin ser platforman û hereketên akrobasiyê dikin. Her em nexwazin jî tiştên nexweş diqewimin carna. Hin ji me rakirine nexweşxaneyan jî. Dema tiştekî biçûk çêbû em di ser guhê xwe re diavêjin lê carna jî dibe ku em navberên dirêj bidin karên xwe. Wê demê em nikarin werzişa xwe bikin lê wekî din ji xwe em li vir tim şemata xwe dikin û xwe pêş dixin. Di vî karî de tişta herî girîng balans e. Ji xwe sekna li ser van pêlavan ne ewqasî hêsan e. Lê belê ya herî zor ew e ku meriv tevî pêlavên betaya karibe hin kirinên akrobasiyê pêk bîne. Hinek ji van xortan kifşe ku hê di destpêka vê werzîşê de ne. Lê hin ji wan jî hene ku bi tecrûbe û ajotina xwe nîşan didin ew di vî karî de kesên ji derveyî rêzê ne. Pêlavên wan tev helbet ne weke hev in. Kesên ku dixwazin bi awayekî dijwar vê werzîşê pêk bînin, hin pêlavên taybet dixin piyên xwe. Lê yên ku wê weke werzîşeke rojane dibînin, pêlavên sade dikirin ji xwe re. Ev platformên li vir ji bo vî karê taybet hatine avakirin. Gencên vir jî heta ji wan tê dixwazin hunerên xwe nîşan bidin. Hin ji wan vê werzîşê weke karekî rojane dibînin û yê din jî weke felsefa jiyana xwe lê dinêrin. Paten yani nasıl desem. Ev werziş çawa bibêjim ji bo min mîna felsefeya jiyanê ye. Ez bêyî wê îdare nakim. Dema serê xwe datînim ji bo ku razêm ez dibêjim xwezî bûbûya sibeh û ez biçûma parkê ji bo şematê. 18 yaşındayım. Paten Ez 18 salî me vê werzîşiyê dikim. Ev nêzîkî heşt salan e ku bi pêlavên betayê diajom. Du sal jî min mamostaya vî karî kiriye. Ez li ser qeşayê jî bi pêlavên xwe dişemitînim. Ev yek ji bo min azwerî ye. Nayê gotin, ango ev werzîş azadî ye. Him bi awayê profesyonelî û him jî weke werzîşeke rojane kes tên vê parka taybet. û ji xwe re bi kêf û coş dişemitin. Armanca wan ew e ku vê yekê bi azadî bikin û heta ji wan bê kêfa xwe bikin. Hêja Bado, Rûdaw, Stenbol.